Kurd dibêjin bejnî axatî ye û malî mitribî ye. Fermo ke. Bele mamoste, rastî mamoste jî got, yanî bi di renga jî tê gotin. Car caran ku tu bejna yekî dinêrî zirave dirêj tu dikanî bê va bejna axatî ye lê maltî jî tu dikanî ê nêvmalê re tên. Lê a di dê wek mamoste gotî yanî car caran meriv ji derve de paqij e gelekî li xwe dinêre lê ji halê hindir de ne paqij e yanî li bin guhê hev diketî. Belê, belê. Divê ez dibêjim wa yanî nêrîna min wa ye. Gava ku yek li xwe gelekî paş dinêre û lê ji haca malê tune ma jî ne ew mala ku li gor ew li xwe dinêre. Baş.